Li Bakurê Kurdistanê cara pêşiyek û malpereka taybet ji bo firotina pirtûkên Kurdî hat çêkirin. Ev malper bi navê Pirtûka Kurdî hatiye vekirin. Li vê malperê berhemên 1227 nivîskaran ji bo hemî kesê li hemî bajar û dewletên dinyayê têne firotin. Êk ji xwedanên malpera navborî Bawer Berşevî ji War TV'ye re behsa armancên xwe yên ji vekirina malperê kir. Malpera Pirtûka Kurdî ber her tiştê ji navê jî xuya ye pirtûkên Kurdî tev li wir tê firotin. Yani ne pirtûkên nû jî pirtûkên berê jî mesela yên Kurdên Sovyetê, Kurdên başûr an hatune lê xwedî hezke em ê demeke nêz de em jî lê zêde bikin. Ber her tiştê me besta me ev e ku ne tenê pirtûk kovar em bêjin hin mecmuayên din jî bikiştî tev em ê li wir bi cî bigirin. Şu aniha jî hemû kovarên Kurdî, hemû pirtûkên Kurdî nebû ku tenê zimanê Kurdî. Yani yên bi zimanê Tirkî û İngilîzî jî Erebî jî dibe lê naverok Kurdî. Yani Kurdan re alaqedar tevahiyê em ê li wir cî didin. Aniha jî nêzê 2400 pirtûkên Kurdî hene, hemû ji xwe kovar tê de hene. Bawer Berşevî diyar kir, tenê li du bajaran pirtûkxaneyên Kurdî hene. û malpera wan dê xwe bigihîne xwendevanên li her derên dî. Pirtûkfiroşên yên derveşxa tunene rastî jî tune ji Xeynî Diyarbekir û Stenbul tûk pirtûkfiroşên Kurdî tunene. İnşallah em vî malperê em vî valahiyê em dakirin dê xwendekarên Kurdî jî bigihêjin pirtûkên Kurdî. Murat Bayram, War TV, Amed.